yar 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 meyremê. Bebave mi go yarî sejara min û bejn û bala zirav yarî. Bere min edeba germa tavînê Temmuz û Tebaxê. Her sê rojê Temmuzê germa evî barî meyremê dilo bikulo. Min ê dîtî sêzerî ji gundê me da ketin. Destê wan pemboyê ezazî nav Xwedê teşî dolabê darî meyremê. Ez xêrhatina qenatê Çira TV ew radyoya Çira TV dikim û ser sera û ser çava hatên xêrê Xwedê hatên. Ez Qasimê Hecî Revo ma ji gundê Zoravayê me ev pes xwedan kira me bi şirîkanî jî girt ev sê sal in Xwedê ev 18 mehin zî ê min dikim. 18 mehin zî ê min dikim û Xwedê hemdullah ji Xwedê her Xwedê qedînê û par jî wedî rehm bêgune nehat dexil nehatin û ev sal jî heta niha ya kêma û bi Xwedê mizara jî himid demirîn ne bi Xwedan pez bitinî. Mizara jî himid demirîn û bi Xwedê ev erd nehatin çandên min ev erd jî bixweyîne ev erd jî lazim e bên çandên û ev pez jî lazim e bê xwedan kirin elfî bihaya yanî cotê ê şilîfaniya em ê bi 10-12 hezarî dikirin tena cehî çiwe 700 750 hezar dînarî xwedankirina vî heywanî gelek bi zehmet kefta. Bi Xwedê çêrê çêrê heta nihaya kêma hemala Xwedê ev rehm û ev baran da îşallah hêviya Xwedê îşallah paşî niha wê çêbê heta niha jî em dudan ê min dikîne bi Xwedê heta vê rojê ji ev ro 27 heyvê em ê dudan ê min dikîne ay bi Xwedê. Xwedê ev sal baran nehat ew berf hat ew berf hat wê berfê rutûba gêral erdê bes baran bêjin hêşta newalên me neherikîne. Ne bi Xwedê ev best û newalên me hîn neherikîne. Bes ji heyva a êk dest pê kir qenc dest pê kir a dido er jî şil nekir. Ya sê heta keta sê re wî tê îşallah hêviya Xwedê belkê me ev heywan hemiş xemat kevê. Salê di vî çaxî me sala em 2016 û 17 û 18 em vegeriyan vê derê vî çaxî cêra hevçe bû dexlet hevçe bûn. Nihanekê Xwedê heywan bi zehmet kefte nayê xweyî kirin. Xwedê nihanekê malê Xwedê em 12 nefs in. Bawer bike ez teaba xwe mala xwe hesab bikim. Bawer bike heyva min naçe 200 hezar dînarî van her sê sala. Heyva min naçe 200 hezar dînarî. Teaba xwe mala xwe hesab bikim. Berê hemdullah Xwedê me pes ew dikir cotê pês ê berxa 300 400 500 tanî ê mîha 400 500 tanî nihanekê nayê firotin ney qelew bê. Ney qelew bê yek nakirê. Nehdakî biray min jî nêv dene 200 pezeş binî bizna. Ay welankî biray min jî nêv dene nehda ku noş xwe rekirîne feqîrî wî jî 200 peza. Teab jê re divê lazim tu çî koçeriyê lazim cihê wî fireh bê lazim min mal tu got bidiyê em saet 5 şevê radben êma wî taştê denê em taştê dixwin em radben berxat denê berxên me ev sal pezî tewişî bû nehdehkî nebanine em bi serê vê digirin heta bixwe em bi serê wê digirin heta bixwe û navê Xwedê ev sal ev sal bêgune şixul gelka bi zehmet bû û hêviya Xwedê. Belê bi Xwedê malê Xwedê îş û ewa bêz Xwedê bi nêvê ez halê rêxa zer wî Xwedê 14 berxî min mirin. Û wî Xwedê pênc karî cemedê mirin û biznek jî û şeş mîh jî ev sal yanî îş zor e îşa zaf e gelka zaf e ay bi Xwedê. Heta niha ba îşa nêv de ya. Xwedê 15 berxî min ba îşîn mal hinin. Xwedê pezê me el ba îşîn nehdakin nêv de ne û pêşeşekin malin. Ay bi Xwedê. Bi Xwedê berî revê 16 sala min şivanî kir 17 sala. Û piştî revê jî ev sê salin zî vî pezî xwedanê dikim. Ev 20 sala ji emrê xwe yanî nîvê emrê me şivantiya pêz de çû. Me fermanê de pezê xwe birevî qeracî. Me pezê xwe hemdele ji Xwedê me berneda. Il zêrwa bûn, birayê min û ew li bal bûn. Birayê min û ew li bal bûn. Mamê min ê wî û birayê min ê min ne gelek bû, deh panzdeh bûn nêvê birayê min de. Birak jê min bal bû, kurmamê min bal bûn. Ay wela 12 ji mala me li vî çiwayî de man, çar li ber pezê xwe û heşta berxwedanî dikir. Ê bi Xwedê êd me hemû çûn Mehetê. Ez çûme Geliyê Balinda. Ez berî fermanê li wê derê emal bûm, ez li wê derê şixulî min nas dikirin. Ey bi Xwedê. Vêce camêr mala wan ava harîkariya me kirin û em çûn wê derê û. Berî fermanê Şingal geleka xweş bû û bi Xwedê niha jî hemdele ji Xwedê me ji Xwedê qebûl e. Li ber rixbeta me niha jî geleka xweş e. Heqîqet geleka xweş e. Wextê belbelin nebe geleka xweş e. Bi Xwedê ser axa xwe dûr ketî bawer bike camêra gota Şam şekir e weten hî şêrîntir e. Tiştkî ji axa a zilama şêrîntir li ber dilê zilama nîne. Ay bi Xwedê. Niha heta dinê bal bikek nihanekê li Kurdistanê himî, li Sûriya, li Elmanya, li van dewletê Ewropî himî sê tebeqek daban min ratibê min çêkiribane bar bikem min axa vî çiwayê Şingarê nada bi cihekî. Ay bi Xwedê. A vêca tu ji rixbet a. Vî Xwedê ez hêviyê ji Xwedê dikem û Rebbil Alemîn înşellah Şingara me çenda xweş e hî xweştir bike û tifaqeka xêrê li nêv Şingar veke û Rebbil Alemîn Şingarê kamil bisitirîne û ez sopasiya we jî dikem û hûn ser sera û ser çava hatin hûn bi xêrê Xwedê hatin. Yar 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 meyremê. Bêbavê min got yarî secara min û bejn û bala zirav yarî. Bere min edeba germa tavînê temûz û tebaxê. Her sê rojê temûzê germa evî barî meyremê dilo bikulo. Min ê dîtî sêzerî ji gundê me da ketin. Ev destê wan e pemboyê ezazî nav Xwedê teşî dolabê darî meyremê. Wezê çûme pêşiya meyrema hemam lê digot lê lê kubarê dibkî ve cing û dîla bigot serxweş û maleke bavê li xerab Wezê kêlîkê bi dost û hevalan herim biya seyrana azmîndarê ê biyan vî eqarî dilo dilo bi kulo dilo dilo hey min têr nego. Wez û meyrema hemo ketine suhbetan û henekan û laqirtiyanê ber wî dîwarî. Ji şensê min lawikê xelkê re min ê dîtî baraneke beşkere berfeka geran dizîl min û bejn û bala zira barî dilo dilo bi kulo dilo dilo hey min têr negot. Yar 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 meyremê.